Ji xwe temenê min dor heft salî bû em hatime Amûdê û min jiyana xwe gişt li Amûdê berdewam kir. Refê ewil bû ê di dua bû min dest bi tembûrê kir. Yani temenê min dor heşt salî bû min dest bi karê muzîkê kir bi rastî. Wê çaxê ji xwe ew derfet tune bû. Yani amûrê muzîkê jî kêm bûn. Hunermend li ser tiliya dihatin jimartin. Min çeydanek anî kir tembûr û dê têl. Têl jî ji xwe ev têlê ê telefona bûn. Di notî de ez çûm Beyrûdê ez 4-5 sala li wir jî mam. Piştî ez vegeriyam ji xwe berê agahî cem hebûn ser çêkirina yanî amûrên muzîkê. Min dest îcab çêkirina bisqa kir. Bisqa yekemîn min çêkir, min kolan çêkir. Kolan û jê pê ve îca perçe. Ê perçe jî ew pêşketin tune bû. Bi rastî ew agahiyên tu bêje ge ez bi amûra muzîkê ki ser kêfa min çêbibe hewldanê xwe dikir mir dernediket zêde yanî. De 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 heya ge yanî ez baş fêr bûm çêkirina bisqê. Yanî şagirdê ku neh fêr dibe meselen tên em ji bo wan belkî bêtirî xwe ji bo wan li vir mame. Ez dixwazim çilo her kes raş tembûrê û lêxin. Yanî evaya xewnek bû ji bo min ji kevn de. Ê bi rastî yanî him jî yanî himberî wê karekî pîroz ez dibînim karekî pîroz e. Çanda Kurdî herî pîroz heta ana ji xwe bi wê çanda Kurdî nehişt çanda Kurdî binpê bibe tembûr. Sebra sebrê sebra min jê bêtir e Temen ger çû îdî nema vedigere Sebra Eyyûb sebra min jê bêtir e Emir tev çû îdî nema vedigere Zindanek teng û terê ye jîn li min Ev çira min hindik maye vemire Ev çira min hindik maye vemire.